Em wisa difikirin ku guherîna avhewayê wekî pirsgirêka salên gelekî dûvedirêj e. Em wekî her gavê jiyana xwe didomînin. Korona hişyarkirinek bû. Encama tiştên me anî serê xwezayê bû. Jiyana me hemûyan tev li hev kir. Pêşîgirtin ji dermankirinê çêtir e. Ji bo ku vîrus zêde bibe, jê re rawestgehên ku nexweş bixîne an jî bikuje hewce ne. Bi heman awayî em mirov ji rawestgeha xwe ango gerstêrka xwe tune dikin. Me hin jîngehan bi temamî tune kiriye û zîndewaran jî aniye ber tunebûnê û me populasyona li jîngehên kovî 60% kêmtir kiriye. Nebat 82% ê jiyana li ser rûyê erdê ne. Bakterî jî 13% ê wê ne û her tiştên din jî 5% ê wê ne. Û em mirov tenê 0.01% ê jiyana li ser rûyê erdê pêk tînin. Li vê rêjeya 0.0ê 80% ê zêdetir guhandarên jiyana kovî tune kiriye. Jîngehên xwezayî hatin kavilkirin. Dê salên pêş de pandemî bêtir derkevin û zûtir belav bibin. Dê bêtir zirarê bidin aboriya gerdûnî û ji Covid 19ê zêdetir mirovan bikujin. Digel ku zîndewerên jîngeha xwezayî tune dibin, 60% ê guhandarên li ser rûyê erdê ji ajalên li çewlikan pêk tên. Em daristanan ji bo xwarina ajalan, ji bo qadên gamiş lê biçêrin, ji bo kankerî û berfirehkirina cihên mirov lê bijîn tune dikin. Ev jî dibe sedema kêmbûna cûrbicûriya biyoyê û rîska belavbûna patojenan gelekî zêde dike. Her ku mirov jîngehên xwezayî yên ajalan dagir dikin, ew jî di heman demê de bêtir nêzî jîngehên mirovan dibin. Patojen zûtir digihîjin mirovan û mutasyona wan jî bi awayekî hêsantir pêk tê. Ji ekosîstemê tenê cûreyek jî were derxistin, dibe ku tevahiya zincîrên xurekan tev li hev bibin. Dema populasyona cûreyeke nêçîrvan kêm dibe, bandorê li ser hejmara xezal û dirantûjan dike. Şansê jiyana qijnîkên ku nexweşîna Lymeê bi wan re heye zêde dibe. Li jîngehên xwezayî eger mirov pê bikevin gelek nexweşîn in ku bibin pandemî hene di ajalan de. H5N1 ango şewba mirîşkan mînakek e. Dema mirov pê bikevin dê gelek ji wan pê bimirin. Her wiha H9N2 jî şewba mirîşkan e ku kêm tê zanîn. Ew xeterenaktir û gelek dijwartir e. Piştî wê H1N1 ango şewba berazan tê. H5N8 cûreyeke din a şewba mirîşkan e ku mirov pê ketine. Ew jî wekî me gelekî ji rêwîtiyê hez dikin. Diçin cihên nû û cuda. Her tim li cihên nû, li cihên egzotîk digerin. Her wiha bazirganiya zîndewerên kovî jî dibe sedema belavbûna patojenan. Nexweşketina ji nexweşînên ajalan bi qewîbîna antîmîkrobiyal, cotkariya zêdebûyî, zêdekirina ajalan a ji bo çewlikan, guherîna avhewayê, cûreyên dagirker, bazirganî û rêwîtiya navneteweyî re hêsantir dibe. Em niha dest pê nekin, nexweşînên ku li hember dermanan qewî ne, dema sal bibe 2050, dibe ku salê 10 milyon mirovan bikujin. Baş e lê em karin rîskê çawa kêmtir bikin? Di serî de divê rê li ber birîna daran were girtin û jîngeh bên parastin û bazirganiya ajalên kovî bê qedexekirin. Lê ya herî girîng divê em dev ji goşt û tiştên ji ajalan tên çêkirin berdin. Ji bo rawestandina krîza avhewayê û kavilkirina xwezayê bergiriyên baş hewce dikin. Niha dest pê bikin û ji bo dahatûyê hêviyê bidin zarokan. Li pêşiya me dinyayeke divê em wê bi dest bixin heye.